Ji bernama Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal em îro mêvanê gundê Biwêra ne. Gundê Biwêra ê girêdayî navçeya Tirbespiyê. Em niha ji xwe mêvanê gund in, em ê rewşa dayikê xwe di gund de ji nêz ve bişopênin, hem jî em ê radestî temaşevana bikin. Em dibêjin ha li benda me bin, em ê derbasî gund bibin. Yadê merheba. Ehlîn. Tu çawa yî tu baş î? Baş im elhemdulillah sax ya te. Yadê em dixwazin navê te nas bikin. Hesîna ye. Ser çavê min yadê Hesîna. Yadê Hesîna emrê te çiqas e? Hema tu bîj. Hema ez ê bêjim 45 sal. Bas e? Kaçê hasil tu. Emr dirêj bê Rebbî. Yadê Hesîna em dixwazin hê jî bi te nas bikin. Yadê Hesîna ji ku wa? Yadê Hesîna çi kar kiriye? Çi zor û zehmetî dîtine? Di jiyana xwe de dikaribî hemûyî bênî ser ziman ji me re. Em diçûne qirşa, me piştî tanî çola, me ser serê xwe dikirîn. Diya me got baran hat, got lawo ba baran hatiye. Ne ev e. Me erdê çêr dikirîn, me xerib ji bire serê bêr, me serê bana cihê xwe dikirîn, me tanî û keriyê pezê mala bavê me hebû, dêka me hebû û devê me zeh bû, dêka me em xwedî dikirîn û wadê rizqê me jî hat cem demê ra bûn, em hatin jî bi xwedê li weke gotî me te'b xwar, me feqîrî xwar, me têr bûn xwar û elhemdulillah. Ma me çi bêjin keça? Em kê got me tanî me digot got mal hespat kirin tirombêl nebû teva qantirat da cirî da hin ser serî hev bidixulin digot wela siwara ket mir. Erê bêje me tanî me bûkê me digot hevzo rava wa bî wa va ala bavê bûkê wa va ev mir çû yek. Ev strana bûkê bû. Erê. Ha, ya dî? Got me destar hêra, dora bajêra, bû xum xuma zêra, ser sînga mewkê, mewkê bû ji bê jêra. Zilamek pê re tanî me digot filan kesê ji filan keso ra, ew jî me çû digot heta ber destar hêrka xwe rintêra xwe dikenîn jî me çîrokê xwe digotin. Ew jî çû kir ku mamê wî çi bêje, te çi divê? Te behsa stranê bûka kir û te behsa ê destarhêrka kir û behsa dema berê hê te hiştiya. Dema berê çi bêjim? Berê me nema got ez me got berê pezê me la bavê me hebû, dêka me hebû, nîvişk û dewê me hebû, cîrantî bû, me nan tenûra çêr dikir, em çûne çola me xerim tanî, me agirê soba bû, agirê tepika bû keça. Ma ev nan çê dikirin min nanê tenûrê heyat bû. Ma din xesûka me hebû digot keçê nanê xwe hemkî li devê tenûrê dixwîn min digot min din mand û dixwe em têra xwe pev dikin. Ma du nan sê nan pîrek li dora me digiha niha me da xelkê kêf û eşq bûn ne weke niha bû. Û keça em xwedî mamê çi bînin şev û rom çolka bûn. Ma pas xwedî dikirin me berxikê xwe xwedî dikirin me dibirine çola diçêrandin. Ma şixulê berê Allah yek şipê bû. Xwedê mexel bûn xwedê tepik bûn dûrî wecihê te û heta ev peşk û rîx û mîxil devê me û çavê me diketin. Xwedê em nesekinî sekin rihê me nebû. Niha li xwe xweş bû lê bes heft xwezî bi hingî nebin niha. Nebin niha. Erê welleh. We zarokê xwe çilo yanî zarokê xwe we li ku dihiştin? Me zarokê xwe dirazandin em çûne çola. Heta me qurimik û piçkê xirzikan piçkê qûnika me berê ne weke niha hebû. Me dikirine te va çwalê genim ê bala. Me da digirtin min xeswa xwe me tanî me êvara dikirine sobê xwe me dikirine tenûra me pê nanê xwe çê dikir xeswa min got law ka îşê me hevîr kin mexmereke wê dew hebû. Me ew hevîr me dikir, hevîrê berê bi nişa bû. Wî dikê xê mexmerê ewlo dibû. Digot her law her agir sêlê werê û dem nanê xwe çêkin. Ez ê jê re agir kim wê cew nanê ewlo ce dinepixî me ê vera tirş dikir. Dinepixî. Heta xêwlo nan çê dikir me tanî dixwar te digot xweda pembû. Erê wellehî. Ma me çi kir? Me ser tipika cilkê xwe çiştin, xwe de çavkê me dişidibû, tepik bû, toz dibû. Ya hingî be ji niha ne weke hingî ya. Lê bes hingî ji niha xweştir e. Ew çû. Xwedê nan û pîvaz me dixwar, me nan û av dixwar, me nan û dew dixwar, me xurma dixwar, me dims dixwar, tiştê ber qefa me diket. Me dermale digirt, niha dû bê wa wilo bû xeswa me pîvaz dişikand, xwê dikir û dikir argûşkê a me hingî sewal bi destê çê dibû, niha dû bê wa wilo bû. Ca ew goştê dermala me çekur dikirine rêz, tenekê dimsê qetra ê. Ha ew hingî xweş bû. Ma niha, niha çi ye? Kiskê me wilo got xeswa me yê min got nîsk çêkiriya. Her û her her sê çar jintiyê me hebûn. Her dey waka û kavê berişa ser zîrêdiyê û kiskê ber mala wilo ha qat kira nav wê nîskê û kevçiya diketin ser mala alîkê xwe paqij dikirin. Erê wela ê ne wasa keça. Ez ê vê ce pirsa ji te kim. Te hemû tişt bi hevdû re ji me re got. Yanî te got mexmer. Me erdê xwe dikire mexmera de. Mexmer çi bû? Hevîr hevîr keçê ya dew bû. Lek bû. Ha weke beroşa bûn û lek bû bi qelpax bû. Got xeswa me dew dikeya dewê xwe diberdayê. Te fêm kir? A. Bêje me hevîrê xwe me dikire wê mexmerê heta siba wilo tirş bû. Bêje zû jê re agir kim ew vî nanê sêlê çêkî. Erê. Ha ew. Û çima pîvaz kirine argûşka sewala de? Çima? Ji bo qelew bibî. Xwê dikire nav, dikire deviya ji bo ew dermala qelew bibin ew mih. Wê wer la wer wer demîr û her du mihê xwe bişon me çişt me dûvê ew li we dibû û lezet û namet û wilo me êm dikir û me av dikirin û qelew dibûn û roja dermala me digurandin kezeba Hinek goşt ba, ne weke niha xelk me girbo dibû. Savar ba, kirba merge. Em ê bêjin merge. Tij niha gelekî adiz bûa. Niha gelek tiştê xweş hene dîsa. Yanî em karin bi hevdû re va tişta dîsa çê bikin. Niha yanî tu nikarî nan çêkê, bûka te karê çêkê. Na, erê wela. Ê ji bûka xwe re bêjin ha ew jî wê nan çêkê. Bêjin gola ka. Wê mergê werê wê lalîkekê dagirî û nanekî deynê ser nanê şikeva me çêdikir, heqa me çêdikir. Digot em ê bêjin be mala Mihiyedîn bine cure, be mala Ednan em ê lalîkekê bine ji wan re. Me nîvê goştê xwe li xelkê bela dikir, ev hingî adet bû. A, savar bane wilo, merge ba wilo. Erê bêje ez hatime bi wê re, ez çûme malî bava. Te fêm kir? Ez bêjim. Erê erê fêm kir. Rabû xeswa me Xwedê meheke berxeke gurandin, goştê xwe kelandin û di tenûr nanê şikeva çêkirin ev bi min re şênê malî bava. Yanî heta tu hatî malî bava jî te nanê şikeva bi xwe re anî. Bi wa bi min re şiyanda mala bavê. Mala zavê bi te re şiyand. Erê mala zavê bi min re şiyand xeswa me. Em çûn bavê min got rehma Xwedê lê bê mîkê got wela ev ne te adet e wela ne ev ev çi goşt e min got ev wexta adeta wa ew e. Me serê malê nanek û heqa goşt danî ser we li mala bela kir. Roja got ez hatim bavê min tu kîsek şekirî wilo kirî û anî got law de bi xwe re wela ev goşt cem e ne adet e. Min bi xwe re anî xistan li mala bela kir. Bêje çî dî? Yanî te goşt û nan ji cem mala zavê anî? Min na bire mala bavê xwe. Erê te ji mala zavê anî te li mala bavê xwe gerand. Erê me Gundê mala bavê xwe. Û te şekir ji mala bavê xwe kir te li gundiyê xezûrê xwe gerand. Bêje li gundiya gerand. Erê û tu sax. Erê bî çi. Yanî dema berê bi rastî jî yanî goşt û nan hemî xêr û bereket bû. Erê erê adet bû. Urf û adetê hingî wilo bû. Wê de zanê hingî nexşan çiqas bû. Nihat nema karê jinekî ji kurê xwe re bixwaze bû melyona. Ne wilo? 2500 wereqe bû. Xwedê Za ne 3000 bû ne 2500 bûn. Bavên di dest ji min re çêkirin kiras û xeftan digotin ê mexmer qursê rengo rengo tê de bûn. Ê hingî pere bi qîmet bûn niha bê qîmet bûne. Xelkê digot Hecî Hemza çiqa cişke çaxwar kirîn di kiras di xeftan di bin kiras çiqa cişke berê sebat bûn. Xilqeke pê hebû sebateke bû. Sebata te hêl mel e? Na û. Ma ne me got emrê te 45 sal e te çi kire sebata xwe? Ma xelkê ew çû ew şikast keçko. Sebatek me hanî cilkê em tê de bûn du kîlo şekir kir çayê min reş. Erê me ev dî keça hingî wilo bû û ha hewt xwezî bi hingî nebin niha. Erê. Lema karê min tirek cawî xwe bikirê li xwe kê. Dirûtin hatiye 25 6000 weraqa. Yadê te behsa daweta kir. Te stranê daweta jî ji me re gotin wexta bûk yanî xêlvan yan jî berbûliyê bûkê wexta we stran ser digotin. Erê Yanî nema ew çi bû? stranê berê û ê îro weke hev in tiştek. Ê bi Xwedê em bi xwe nema çine wilo. Hinkî dema me bûn keçik bûn, cîranê me hebûn, davet hebûn em dibirine xêlê wan a û wilo hinkî wilo bû me çû bûk tanî me dest Wexta me. tu çûyî xêl ev deqê ser wecihê te û destê te hîn No giran bû. keçên hinkî zarok Te bûn kengî xwe yawo. deqand, te kengî destê xwe û wecihê Keçên xwe deqand? hem Xwedê weke hem her ku bûn ji ne me ke me hebû rehma Xwedê lê bî. Me fêhm nedikir me xwe xiste repê wî da. Vê destê me wilo me rûmî bavê min rehma Xwedê lê bê min kê te bê sir sixir kirî gote wilo li ba zaroka kir. Me fêhm nedikir me xwe kiribû lapê vî. Ma tu poşman bûyî ji vê deqa? Ê? Tu poşmanî ku Erê ev deqa? wele poşman bûm. Me ev çi ne? Vir hewl hingî henekçî bû hema wilo li me dikir. Erê berê em dike pîrekê keçê wilo qert hingî eybî nebû wilo xweş bû. Diketin em ê bêjin ketine hewşa me de sê çar keçikê cîranê me wî bi gokê leyîzin. Heta aciz dibûn. Wî her her keskî çê mala xwe. Keçê ku ev jin hê qert law. Wî kevine nav wê axê bi miherk leyîzin. Heta aciz dibûn. Niha eyb e. Ne wilo. Xwedê keçika te nû êdî herî dirkê xwe. Vê cihingî em çûne xêr vê cemet giha bi zora va va bî wa va mala bavê bûkê wa va. Em ketine reqsê de. Deva bû. Hina digot hina li hina divegerand. Erê ji niha ne wilo ye. Erê wela. Mamê bî çi kir çi. Vê yadê te got te got yekê digot û hemû li wa divegerand. Ê niha ew ew Berbûlî wexta bûk berî her yanî ûn wê bibin mela zavê. Ma straneke dîtirê nebû? Belê dîsma digot. Ew çi bû ew stran çi bû? Bûkê delalê zava xwe. Û ji te re bêjim û me digot Keça xwedî ji bîra min çûna nema karim ji. Ya dê ez ez te gelkî zorleme nakim yanî belkî tu jî teabî bes ev deqê ser destê te çi ji vê ji vêya destê te re dibêjin ha ev nakê ev çi jê re dibêjin ser destê te. Deq e. Na na ne deq tenê na. Nexwe. Ev çi niha ev niçikê tê de navêya çi na carê digoşe. Na. Erê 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 A, şe. erê erê. Û ser wecihê te jî heyvok e û aniya te jî heyvok e. Xwedê jê razî bê me got mueqil be me xwe dikir ala Na na deqê te gelkî xweş kin, deqê çanda dayikê ne. Yanî belkî ne bi destê dayike te ne bes ev bîranîn ji bo yî dayikê yanî. Deqê destê te û wecihê te jî hemî xweş kin. Ya dê pirsa me yê dîtirê jî em karibin bi hevdû re ji wextê tu li vî gundî te jiyan kirî tu hatiye vî gundî jî Têkiliya te û cîranê te di gund de çawa ne? Tu Bi dayikê Xwedê di gund cîranê me de? qenc bûn. Bi Xwedê maka xwe û bira bûn. Gelekî cîrantiyê me hebû, xweş bûn. Erê bi Xwedê em çûne malê hev kêf û eşq bûn. Xwedê me pariyê devê hev direvand. Yanî gelekî hingî xweş bû. Wilo niha mirov nema karê li keça xwe bûn kî. Ne wilo. Gelekî xweş bû. Xwarin ji me çêdikir eyda. Hineka Goşt çêdikir. Hineka şiîre dibirî nat şihêk dikirin nîvê xanî didanî sifrî didanîne ser gomûn dikirin wê çin kevne ser wê xwarinê têr xwin. Te fêm kir. Rişta çêdikirin weke nanê sêlê çêdikirin û diraxistin ku hişk dibû vê cih hûr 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 dikirine perkê wilo û wî vê cih qelênin sêlê de wî sibha eydê zevk ji kibletê xwe re çêkin. Weke zarok digeran hineka xurme digerandin hineka weke hij mala te bi zarokê te ku me zî hêka kelênim me neqişênim keyfan zarokê te re zî her kê yekê kime lepê wa da. Êdî tirê min dil bi şekirê got şekirê ereb ha wilo belkî tu giha wî şekirî wilo bû. Me her kê sê çar liv dikirin destkê wa zaroka da eyd digeriha cilkê wa nû bûn keyfa wa jê re dihat. Me digot were wela cilkê zarokê me mala cîranê me. Cîranê me niha bi Xwedê vê vêdê gelekî min ji hej hev dikin gelekî qencin. Ê baş e hê ew tişt di vî gundî de heye di her gundî de heye. Hê ew irf û adet, hizkirina we ji hev dûr e, hûn ji hev hez dikin di vî gundî de. Hê ew tişt hene li cem me. Bi Xwedê cîranê me gelekî qencin. Bi Xwedê em hej hev dikin. Erê wellahî dê weledî ha. Yanî gelekî cîranê hev in qencin. Vêce bi Xwedê ez hatime vêce digo berê gelek gelek wêre ava bû ez negihame tiştekî. Erê wele ez negihamê. Ez hatime got her nezdih malê me ne û bi Xwedê heliyo. Erê wellahî. Yadê em gelkî kêfxweş bûn. Te gelek tişt dayîne ser ziman. Hem stranê demê berê ê daweta ê destarhêrka. Te behsa demê berê ji me re kir. Di dawiyê de tu bixwazî ji bo dayikê me yî Rojava û ê ku li me guhdar bikin. Ê li me meyzên li ser televîzyona me yî Rojava, tu ji bo wa dayika çi dibêjî Yadê? Ê bi Xwedê ji lo pê bes hew zanim la. Silavê xwe ji dayika re bişiyêne. Xwe navê min Hesîne ye, ez ê çi dayika re şiyênim la. Yadê Hesîne, silavê ji hemî dayika re hene. Em gelekî Yadê Hesîna spas dikin, em dibêjin tu her û her hebê, Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Merheba ji te re. Ehlan we sehlan ser çava hûn hatin. Saxbî gelek spas. Em karin navê te nas bikin? Navê min Bişra ye. Ez sihil bûm berî. Keçika sihil bûm. Ez niha li Bwêra mêr im. Ez bûka Bwêra me. Elhamdulillah. Xwişka Bişra emrê te çiqas e? Xwedê emrê yanî pêncî heye ser pêncîhî re bî ez weke gotî nizanim. Ez ne xwendevan im lê ekîd emrê min ser pêncîhî re ye. A min kiriye. Ez nabêjim ez biçûçik im. Elhamdulillah. Ji xwe te got emrê min 50 sal e û ez jî ji gundê Sihil im. Em karin pirsa xwe yê destpêkê ji te bikin. Wexta te li gundê Sihil di bîranîna te de çi tê bîra te ji bîranînê dayika te wexta we bi hevdû re jiyan dikir? Ê wela weke gotî em bi diya me em me em bi diya xwe re bûn em dieliman heme tiştê malê xwarin bana xerc bana em bi diya xwe re çûne çolî em şixulê malê me bi diya xwe re dikir me bi diya xwe re pez didot me bi diya xwe re rûn diya me rûn çêdikir penîr çêdikir me weke diya xwe arî diya xwe dikir em bi diya xwe heme elimîne. Niha. Heta bi rû niha zanim germ bikim û çêkim. A duh din heme tişt em ji diya xwe elimîn. A. Te got te got em ji Sihêl hatime Bûwêra. A. Em karibin pirs kin çima navê vî gundî Bûwêra ye? Ê bi Xwedê weke dibêjî ev Bûwêra qedîmî ye. Yanî ne îro ye gelek ji Sihêl li Bûwêra bûn. Di wê demê de gelek li Sihil bûyra bûn. Weke gotî dirabûn çûne vir çûne vir niha li Sihil rûniştine. A û. Yanî kesê ji bûyra derketin çûn Sihil bi cih bûn. A a gelek çûne bi li Sihil niha heta vê taliyê jî nifûsê wanî defter aîleyê wanî ew ji ser navê bûyra bûn. Ji ber ku dihatine cem min. Ez keçika gund bûm dihatine cem min erê. Erê û xwedî ev der jî weke gotî Bwêra jî xweş e û Sihil jî xweş e. Eşîrê vî gundî çend in? Eşîrê vî gundî hinek mihelmî ne û û êdî tirkê Zaxuranî ne. Ez bêjim ji her du eşîra pê ve di gund de nîne ji ber ku em ne gele û seyîd in. Ah, Seyîd jî hene. Erê me pirs kir ku ji bakur jî di vî gundî de bi cih bûne. Te got jî gundekî dîrokî ye û kevn e. Yanî çend kes di vî gundî de ê derveyî gund ê ji bakur di vir de bi cih bûne. Destpêka gund. A gelek di vir de berî di vê derê de navê çi ye ev gund ava bû mezin bû gelkî yanî qedîmî ye. Bûyêre. Erê vê ca weke gotî ku navê bûyêra ez wilo pê ve hew zanim. Erê. Yanî em jî nikarin ji cem xwe bêjin bûyêra yanî gelekî bi hûrandin tê re çêdibe yan jî bûhêra hêrtin lê çêbû em nikarin yanî. Me xwest em jî ji we pirs bikin va tu jî dibêjê ez tam nizanim tişt nabê. Em pirsa xwe dî jî dest pê bikin. Te got, te got dayika min ez dielemand me gelek tişta hem çêkirina xerca hem jî mûnetê got dayika me yanî bi hêviya me ve hiştî. Em dixwazin ji xwe destpêkê mûnet jî li pêşiya me ye ê demsalê ye. Hem tiştê şîn jî hene û ê hişk jî hene û ê di bîdona de jî hene. Em karibin ji te pirs kin yanî ev tiştê li pêşiya me ê kiryariyê ne yan jî ê vê hewşê ne? Na wele ê min in, ê vê hewşê ne. A. Mekdûs weke gotî min bacan kirîne, min ser destê xwe çêkirine. Ev mekdûs e. Min ser destê xwe çêkiriye. Panîr jî xwedî dibizin û meheke me hebû, me jê çêdikir. Erê. Ew jî. Dosta heye dengê te kêm e. Hem ev ev te go mekdûs. A. A. Û ev jî panîr e. A. Panîr. A. Û ev jî pelê mêwan e. Pelê mêwan e. A. Û ev jî zeytûnê hewşê ne. Ew jî zeytûnê hewşê ne. Û ev jî mireba tirî ye. Ew jî tirhê hewşê ye. Tirhê hewşê ye. A. Ma nabînê dêrî ser ser me re ye. Erê. Û ev jî Ava bacane. Ava bacane. Ew jî ya ser destê te. Ew jî ser destê min e. Û ev jî tirşika. A, ew jî ser destê xwe çêkirine. Heme. Û ev jî mihemere ye. A, ew jî ser destê xwe min çêkirine. Em ê dîsa êne cem mekdûsa. Erê. Mekdûsê xwe te çawa çêkirin? Te çi kire nava we de? Te çilo çêkirin? Ji me re hinekî karibê behs kir. Mekdûsê xwe anîn, min kelandin. Min navê çiya xwê kirin, min kirine kîskê ji vayê qenewîçî de min danîne serî û min ji dan şixulê saetekê û nû kevir danîne serî heta weriftin. A di Çi kirin nava wa de? Xwedê min gwîz kirine nava wa de û mihemeraya. A û sîr. Erê, min kirine nava wa de. Erê. Panîr te çawa çêkir? Panîr ê malê te got ê bizinê ye û. Erê bi xwedê ê malê ye. Ew te çilo kire nav vê avê de. Hin dibêjin em dikelênin, hin dibêjin em dihelênin, hin dibêjin nav ava germ Na Te çilo çêkir? Dayika me çilo çêdikir em jê elimîne. Hem hersê çar xwe em jê elimîne. A em ewilî xwe panîrê xwe dikine qat xwê dikin heta ku piçkî hişk bibî. Û em ê dûv re navê çi panîrê me piştî hişk bû em ê kelênin û cemdênin. Min kire qetre mîzê xwe ava xwe li sûravkê çêkir ser hêkê em ê berdine serî. A em wilo dikin. Yanî hinek dikine nav axê de jî û hinek jî dikine beradê de. Bi xwedê hê me nekiriye nav axê de. A em ti cara nakine nav axê em dikine beradê de. Erê. Em werine cem pelê mêwa. Pelê mêwa hin dikin nav avê de û hin jî wilo ziwa dihilênin. Ûn çi şêwazî çê dikin yanî? Ûn dikin nav avê yan ûn jî. Xwedê em dikine nav avê de jî ava sûravkî û em carna dikine va qinînê kola de jî weke gotî ew jî xweş e. Her du cih. A me ceribandine. Erê em di qinînê kolayê de jî dikestandin û em nav ava sûravkî de jî. A. Û zeytûn jî ji xwe ê hewşê ne. Erê wela em ê zeytûn ev ê darekê em çinîne sê bîdon in ê dara dî hê em ji xwe re neçinîne. Erê min ser destê xwe çêkirina min xet li wa daya min ava xwe sûravkê berdaye ser wa min got sibuekê ez ê carê jê rijênim. Yanî hin hero ava zeytûna dirjênin û hin jî xwê dikine nav de heftiyê carekê û dayikê me jî dibêjin dibê hero ava zeytûna nerjên ji ber tewaşê wa diçê. Yanî ê te heftiyê ye. A a ê min heftiyê ye. Ez zû dirjênim. Ev jî ji xwe mireba tirî ye. Ew jî mireba Te mireba xwe tirî çilo çêkir me bielmêne. Mireba tirî em av neberda serî. Erê. Navê çê min tirhê xwe ê malê bû min jê kir û weke gotî şişt û û min pîva min di do tirih û yek av ne gelekî kelam û min danî ber rokê. Heta ewlo zer bû xweşik çê bû û min navê çê nû kir qeter. Hinek tirih yanî esara tirih jî çê dikin. Erê ew jî heye. Ê ku esara tirih çêkê lê ê keçikê min Heştirê hal û mirova tireh dikin. Erê. Sê te sax bê. Ji xwe ev jî ava bacana ye. A, ava bacana. Pirsa ava bacana jî bikin. Te dî ava bacana hin dibêjin em dikelênin nû dideyne ber tavê. Hin jî dibêjin na em diesirênin û wê avê li ber tavê hişk dikin. Te çilo ya xwe çêkir? Ya xwe bacanê xwe li ber ava tavê hişk kirin. Bacanê xwe ewilî şiştin. Û me esirandin û me ew av danî ber tavkê heta ku hişk bû weke gotî weke masûl hişk bû û nû re em kirine qetira mîzê xwe de. Destê te sax bê. Ev jî ji xwe tirşika. Tirşika mûneta ye. Em ji te pirs kin yanî ev jî hin dibêjin bi tawaş çênabê bikevê nav de, hin dibêjin xwê jî çênabê ji bo nava devika Zingar ne avê jê de. Û hin dibêjin em hemû new'ê xudra dikine nav de bacan, bamî, bazêlya. Te ya xwe sade çêkiriye, te ya xwe çilo çêkir? Min ya xwe sade, min xwe tenê avêtiye serî û min bacanê xwe qeşartin û min kelandin û min navê çiya kire qetre mîzê xwe de hê germ. Min germ û qilpaxê xwe lê asê kirin. Bes min tawaş nekiriye ser de. Kêfa keçikê min ji tiştê ku ez biavêjine re nav re nayê ne ku wextê ji çêkim. Erê. Erê tiştekî dî jî dibêjin wexta wilo kup dikin vê. A. Dimeyzênin halo wexta dîsa rast dikin bi germî te goma xistiye de. A. Halo ku deng jê tê dibêje xilas asê bû. A. Û ku deng jê nehat ew hemû di navayê de xira dibe. A. Xwedê em çar min re wilo xira bûn. Asê nebûn min re. Ev jî Mihemera ye. A, ev jî Mihemera. Ev Mihemera te çilo çêkir? Ez pirsa xwe ji xwe ji bo Mihemerayê. Mihemera dibêjin hinek te dî wexta li mekîna dikin û dibine mekîna wan nake zêde bizrik dikevê nav de, nizam çi dikevê nav de. Te ya xwe çilo çêkir? Te li ber tavê çêkir yan jî te. Ya xwe li malê çêkir. Ez zam me devera hemû tiştê. Bielmênê te çilo çêkir? Erê min li malê çêkirin. Hemû li malê çêdikim. Me îsotê xwe anîn û min qenc şiştin. Heme ew bizirkê wa ji wa derxist û piştî min bizirk derxist min şiştin û mekîneya min li malê ser desta ye. Teb'an min mekîneya xwe hemû kir û min danî ber tavê. Heta ziwa bû mezê mezê navê bizirk navê tiştekî tê de nîne. Yanî piştî ku hişk dibê dibêjin deyne ber sihê jî ji bo lewnê wê nake nexeyrê. Erê wextê ku te dît gelekî wilo tîr bû û roj derket bû dor saet 10 ji 10 ji 10 bêhtir tê ênê hindiro te ji bonî ew tavka dijwar nedî tê dîsel hînkaya esrê tê deynê ber rokê. A ji bonî sira êvarî lê xê roka ne gelekî. Ji bo wî wexta ava bacana em vegerin cem ava bacana û muhemera hem her du jî bi yek şêwazî. Devê ava bacana hinek dibêjin em zeytê dideyne ser, hin dibêjin em paçika dideyne ser, hin dibêjin pelê mêwan dideyne ser. Wilo muhemera jî tu çi şêwaziya xwe çêdikê? Paçik, zeyt yan pelê mêwan? Ez tişkî nadeyme serî ji paçik pê ve. Ez paçik tenê deynime serê hê miraba û ew na tev de hê min re xira nebûne. Ez paçikê spî deynime serê ez go min dît navê çêzik û av peşek bi ser ket ez ê rajimê de guvêşim mewyalî guvêşim û av ser de hebê paçikê xwe dîsa paçikê xwe spî deynime serê ava bacana jî nefse jî. Ez deynime serê. Hin destê te sax bê em tişt nedî li pêşiya me ne. Dikaribê hema ew bê çi ye tu ji hema bila li pêşiya te bin û bêje me ew çi ye û ev çi ye hemû ji me re şerh bike. Ev melîsê ye. Dare min darek piçûçik bû min kirî min di hewşê de çandiye. Ev hemû ji hewşa min in. Min ji xwe re weke gotî ez av didim mezin çê dibê a û navê çi ez ji xwe re hişk dikim ez dime cîrana ey camêrekî deew bike ez dime wanî. Yanî ev melîsê û niha dibêjin dibê wilo bi qîmet e jî biha ye wilo qenc e. Ev ji dara te yê hewşê ye. Ev ji dara min ê hewşê ye. Erê. Taban heme. Fêda melîsê ji çi re baş e yanî? Ji dibêjin dibê wextê ku pişew bê bin tu vexweyî gelekî qenc e. A. Vexweyî gelekî qenc e. Li ber tavê hişk kir te li ber sihê hişk kir te çawa? Xwedê heme zû hişk dibî. Yanî ku bûne pel zû hişk dibî. Yanî te kire ser sifriyê de hewa rabê tu nikarî li hewşê bihêlî. Erê divê tu bibê hindiro. Erê. Digo hewa nebê tu ewlo şixulê saetekê deynê berê zû hişk dibê. A. Wa milûxiyê jî dibêjin pêşiya me ya. A. Te milûxiya xwe çilo çêkir? Xwedê bi milûxiya xwe jî anî û weke gotî bi darik vebûn me jê kir. Û memloxiya xwe li hundirû danî û ser cilika heta ku hişk bû me dernexiste derve. Erê me got qene ji bo na reş nebê. Xweşik bû. Nerîna te de yanî hin dibêjin em dikine firêzera em şînîtî dihilênin yan jî hinek weke te gotî çêdikin. Yanî fêda vê baş e wele fêdaya dikine firêzera. Xwedê fêda vê ya hişk çêtir e. Eva hişk çiqasî niha bimênê xira nabe. Yanî du sala bimênê çiqasî bimênê ya hişk xira nabê. Kengî bê nûmetê te hazir e. Yanî niha xira nabê. Xwedê can ez kîsekî dua çêdikim. Erê. Em niha herin te behsa melîsê kir ez bêjim ev jî melîsa şîn e. Ev yanî fêda vê weleya hişk çilo diketiye ferqê de. Fêda vê qenc e yanî hişkayî yek bikê nav zihûratê weleya şîn di nav wilo bikeve. Xwedê her du nefse şî yanî her weke gotiye ew jî melîsiye û ew jî melîsiye bes em vî çile re dihlênin ev çileyê me re ye û ev weke gotî em niha dixwin heta yanî hişk bibê vî qayva em çêdikin. A, û ev ji çileyê me re ye, weke gotî em ji xwe re dihlînin, ev ji malê. A. Û ev jî ji xwe ni'ni'e li pêşiya me. A. Ni'ni'ê te ji xwe re hişk jî kirî yanî ji bo qûtê salê? A, ji bo ni'ni'ê jî ji bo qûtê salê hişk kiriye, ew weke gotî û ev jî di bera keçikê em tênin, camêrek tê, em dikelênin, em dikine zûra jî. Em bere divexwin. Bênin bikire nav zelatê bi şînayî bixwin. A. Di nav xwarinê de bê bênin ji xwe re deynin, bere deynin, ew jî weke gotî Ew jî li ber sihê tê raxistin. A. Ew jî li ber sihê de ji bo nî tavik nediyê reş Ji bo lewnê wê jî xira nebe. A. Ji bo lewnê. Ev jî ji xwe bacan in. A. Bacanê mihşiyan e û ev jî navka wa ye. Na, ew weke gotî ew bacanê sihê em hûr dikin. Em ne navkê wa. Ev navka mihşiya ye. Erê. Yanî ji xeynî navka mihşiya te bacan halê wê çêkir. Ev bacan halê wê ne. Em wê navka mihşiya wilo nakin. Em dibêjin wê tehl bin. Em bacana xwe sihê diqeşêrin û em hûr hûr dikin ne gelekî û navê çi em hişk dikin. Ew jî di bo jî çileyê me ye. Carê dayikê me jî bi têlê ve dikirin bacan sax. Erê. Erê wan. Ji xwe ev jî bamîn e û ev jî mihşî ne. Mihşî em mihşî hin niha dibêjin em di nav ava germ de heme wilo dihilênin û em dikine firêzere. Û yan jî hinek di nav ava germ dihilênin hişk dikin. Te yê xwe wilo heme hişk kirin, te çawa hişk kirin? Xwedê wilo hişk dikirin. Ji bira min jî yekê got em got ka wilo hinekî biceribêne ka bê mayê çilo bî. Ku alem wilo dibêjî. Min got ê xwe ez wilo hişk dikim. Ez bi têlê ve qewirênim û ez bi têlê ve dikim heta hişk dibî. A min yek jê min anî nav ava xwe de kir û min bi têlê ve kir. Min got ka zê ceribê xwedî zû ziwa nebû. Erê. Yanî yê hişk nerînê te de baştir e. A. Destê te sax bî. Hemû mûne jî li pêşiya me ye. Tu bi xêr û silamet wa bixwî. Em vegerine cem karê te yî dest jî bê ka ev çi ne tu ji me re jî karibê. Bê ev çi ne te çê kirine em dixwazin va jî nas bikin. Yanî ew jî keda destê te ne. Erê bi xwedê. Ev te çilo çê kirine ev çi ne vê li pêşiya te? Ev ser sêxikê yek bûn. A. Diya me çê dikirin, diya me gore çê dikirin. Ez gelkî diya xwe ne elmî me gore. Erê bes ez ji diya xwe elmî me sîxik. Yanî ev her du ser sîxekî te çê kirine. A. Ev her kî ser sîxik. Ev her du jî ê zarokan e. A. Em gelkî te spas dikin. Ev qa ji bo yimûnetê te yî ku keda destê te û ji hewşa te û hemû jî xwezayî ne. Em te gelkî spas dikin û keda destê te jî, nexşê te jî, ev xercê te jî. Em dibêjin emrekî dirêj û tu bi xêr û silamet hemû tu kufletê xwe û bi şahî bixwin înşeallah. Tu ji bo yî dayîka, ji bo kesê li me temaşe bikê. Dayikê got ji bo yimûnetê xwe demsalê çê bikin, tu ji bo ya dayika çi dibêjî? Erê, ez ji bo ya dayika dibêjim, ez bê gohek hişk bikê, ê tiştê hişk çêtir gohek ê dîtir kê. Ji ber goh çiqa bimînin xira nabin. Navê çê tabayekî naçê. Wextê yek çiqa vê kedê dikê, goh kedayekî qenc bê, goh xweş bê. Wextê yekî yekê qesidî, wextê camêrek hat yekî dayê de xêra xwe kir, yanî yekî da cîranê xwe kêfayekî hat, yanî her hişk bê çêtir e. Hevaleyekî hatin yekî da newanê her hişk çêtir e. Erê. Em jî te gelek spas dikin, em dibêjin destê te sax bê û keda destê we jî timî zindî bimînê û bi xêr û silamet bixwin. Saet xweş. Gelek spas. Ser çavê me. Belê temaşevanê hêja û delal silav û hezkirinê xwe em ji dayikê kedkar re û ji keda destê dayikê re em dişînin. Em li vir jî gihane dawiya xeleka xwe heta gundekî dî heta bi dayik nedî re em dibêjin li benda me bin. Em ê niha jî xatirê xwe ji we bixwazin bi xatirê we.